Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser vê mijarê rawestin. Niha me mêvandariya birêz Muweffeq Hisên ku ew jî lîstikvanekî berê di tîma Cîhad de ye. Dem baş birêz Muweffeq, spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de lîstika tîma Efrîn bi Tedamû re hûn çawa dibînin, hûn çawa dinerxînin? Pirs di vir de ew e çima hêzên ewlekariya rejîma Sûriyê êrîşî werzişvanan kirin? Selamu aleykum dem baş ji hemî temaşevanan re. Bi rastî yanî ev ye ne cara ewel e. Berî niha belkî 2004 jî nefsa uslûb vegerandin. Diyar e dibin nefsa sîstemê vegerênin yanî Ferîqa Efrîn munafis bû. Ferîqa Efrîn wek gotî birîndar e. Ferîqa Efrîn gerek alîkarî jê re zêdetir bê. Ev e Ferîqa Efrîn kefeandin dîsa bi lêdanê û bi uslûbê unf û bi uslûbê hişkbûnê. Taban diyar e wina naxwazin Ferîqa Efrîn bi pêkeve. Yanî heyna bi şekil am em em yanî mintîqa Rojava bi şekil ameten ew ew naxwazin bi ser keve. Yanî em Em çi bêjin yanî em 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 bi leyska xwe em ser dikevin bes ew bi zulmûtiya xwe dîsa ferîqê dişkînin. Elo. Peki Muvaffak çend kes rastî lêdanê hatin? Çend kes birîndar bûn? Wellahî ez jî bi rastî min gorî ser Facebookê û min dît û bi hevalina min jî hene min pirsyara wa kir yanî teqrîben bi sê laeb dîtin yanî îsabatê ser pişta wan e. Taban ne ne ye teamula însanekî ye û ya beşerekî ye ku bi le'evekî riyadî re vî teamulê bike û lêdanê bike. Em wek gotî em çi bikin ev siyaseta we ye û ev uslûbê we ye û çê nabin bi rastî. Yanî ev sîstema we di serê we de ma û zehmet were guhertin yanî. Belê. Kekê Muwafeq, ew her du gol rast bûn di cihê xwe de bûn yan biryarekî nicatperestî bû? Wellahî meseleta gola jî teban min jî dît min îade kir gelekî yanî leqtek gelekî xuyayî bûn her du gol jî golê derbi ceza çêbû ew çî golê derbi ceza ne yanî ewe yekî bîdaî bî di riyada de zanê ew bi hala derba ceza nayê derba ceza kirin ji bona distê laib ewe çî bi cismî ve bû hale nayê danîn ev sed sedî ye. Û golê dua jî teban xuyayî bû laeb distê xwe tip xiste gol da û dîsa carekî dî distî wî ket dîsa kemilan de gol dîsa hekem yanî weke min ji te re gotî ez berî niha leyîstime li wê mintîqa sahil bi şekil am yanî ez nadiya cîhad em leyîstin mubarek ez zekirênim gelekî em em li wir leyîstin dîsa nefs laebê ceblê xeber kirin hekem û nizanim çi û dîsa her em xisaret kirin vê weke min ji te re gotî Ev uslûbê wan, ev sîstemê wan nayê guhertin, zehmet e wisa. Belê. Çima tîmên Kurdan wekû Cîhad, Efrîn têne armanckirin? Sedem çi ne bi nerîna te? Wellahî gayeta we daîmen dibin ileh yanî wek gotî ew xwe li pêş bihêlin û me li talî bihêlin. Taban em her em em ma eno ew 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 îmkanîyatê we û tiştê cem we hemî subul mutewefir in cem we û ême daîmen îmkanîyatê me daîf in bes em bi leystika xwe û em quweta xwe em dine pêşiya we Ew na vî tiştî naxwazin, ew dixwazin ew daîmen pêş kevin û herine pêş û ferîqê me ê xaseten ê Cîhad bê, ê Efrîn bê, ê Cezîrê bê daîmen dihêlin em talî bin yanî em heta ji mer heqê me yê salekî sale ez bêjim me te em me karîbû em butolekî bişarkênin dervî Sûrî jî em ê em ê dua bûn dewrî de em teban Nadî Cîhad dîsa em uqûbe kirin û nuqte ji me kuştin dîsa hêncet li me kirin em vegerandin Tertîba çare fî sebîl ku em muşarekê nekin, em ke ke kurd em em pêş neleyzin û nebînin û heta weke ji te re bêjim em leyist ne, yanî heta em zimanê kurdî diaxivin carna di barê de hekem dê me dibêje me memnû e hûn lo biştexilin, înzarê didê me. Vê carê wek gotiye Biryara em em biryara ku daymen îsal kekê Muwafeq biryara ku îsal tîma cîhad daye û xwe vekişandiye biryarek rast bû bi nerîna te? Wellahî ez ser muşareka wê ne Nadî Cîhad ez dibêjim serê seda not îdara Nadî Cîhad hemlênê vî tiştî. Ez serê seda not dibêjim me te ji bona îdara Nadî Cîhad te te mecal da wana û wa tiştê dixwest gorî wa xwest. Yanî heta ku ez çûbama ez ez wek gotî ez nan û avê çûbama ez ê leyîzim û ez kêfa wana yim netişt ferîqa tedamûn bişarikênê hêncetê wana diman. Bes weke gotî tiştê wa dixwest gorî dilê wa bû û û tedamun şarikî û tedamun bû musebib jî ji ferîqeyê Efrîn re û meşakil jêr çêkirin û ev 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 sîstema Belê. Keke keke Muwafeq dawîn pirsyar eger heye leystuka di navbera Efrîn û tedamun carek din were dubarekirin? Aha wellahî ez ev tişt niha reîsê ê Îtîhadkura ê Sûrî. Dibêjinê de Hatim el Gayb yanî min ji dûr va û nas dikir bi rastî însanekî rast e. Em hêviyê gelekî jê dikin ino çilo mubara par mubara Cezîrê û Hurriyê vegerandin teban de hêncetê wa jî nebin wê karibin vê mubarê jî vegerînin ji bona extar gelek tê de hene gelek tadarî Nadiya Efrînê siwa bi lêdanê li le'bê wê kirin siwa bi her du golê kirî hekem berî mubara xilas bê teqrîben hê 5 deqe mabûn jî mubara xilas kir ino sebebê dixûliya cemahîrê yanî hemû tişt li salhê Efrîne teban ku heqaniyet hebê û îtîhad kura felen rast bê û misdaqiyet cem hebê wê mubareyê dîse zîvirênê û înşallah Efrîn îmkaniyatê wê ji ê Nadiya Tedamun xurtir in ku netîceke îcabî bênê û serkevê înşallah. Belê. Gelek spas lêsikvanê tîma Cîhatê berê birêz Muwafaq Husên gelek spas ji bo beşdarbûna te.